ملوک و قبیلeyên Kurdan di Kurdistanê de ji berî 3100 salan di Kurdistanê de çend qebîle û milûk hebûn wekî qebîla Lûlûyî û qebîla Gûtî, Kasayî, Sûbarî, Horî, Mîtanî, Kaldî, Midyî. Evan qebîla ji çiyayê Zagrosê heta bigîje Araratê ev ji xwe re kiribûn war û mesken. Hinek dîrokvan dibêjin eylamê Kaşûyî, Lûlûyî û Kurtî ku melekê çiyan e ku melekê çiyayî ne û ji yek tuxmîn e. Îca van qebîla yek bi yek ka qanûn û nîzama wan û tarîxa wan çi bû em ji xwe re bîne ziman xwe de heske bi raya Xwedê. Yek qebîla Lolo û hikûmeta wî hikûmeta Lolo yekbûna xwe digel qebîla Gûtî kiribûn û di hêrîşkirina wê cenga dijî dewleta Akadiyan da çêkir. Di sala 2105 ji berî miladiyê ew xistin dimin destê xwe de û heta sala 2005 ji berî miladiyê dom kir. Ev hikûmet mal li ser xwe heta leşkerê Aşûriyan di sala 828 ji berî miladiyê ew şikandin û heta niha jî qebîle Kurd bi navê Lolo dimîne. Di do qebîla Gûtî û hikûmeta wî ev qebîle welatek bi navê dewleta Gûtî ava kir. Paytexta wî Areyxa ya jî Arpaxa Arabxa Areyxe nêzîkî bajarê Kerkûkê bî. Hem ev qebîle zaf xurt bû heta qebîleyên li dora wî serê xwe jê re tewandin. Evan Gûtiyan hêrîşek mezin dan li ser Sûmer û Akadiyan û vegirtin. Ev hêrîş di dewrê Şadûkên Melikê Babil de bûye. Ewî ku jê re dihate gotin Melikul Cihad, Melikê gişkê cîhanê. Paşê di sala 2649 ji berî miladiyê Kotiyan Babil vegirtin û di dewrê Melikê Gotî Îmbiya de welatê Akad û Someriyan qernek û çaryeka qernê ma dibin destê Kotiyan da. Lê di sala 2524 ji berî miladiyê Somerî û Akadiyan hêrîşek dan li ser Gotiyan û Gotî zivirên bal çiyayê xwe be. Belê Aşûrî man dibin destê Gotiyan de heta bigîje sala 1500 ji berî miladiyê. Sisê qebîla Kasayî û hikûmeta wî evê qebîlê ji sala 2225 heta 1926 ji berî miladiyê hikûmdariya Hammurabiyan di Babilê de kirine û hikûmdarê şeşan ji qebîlê Hammurabi bû. Li ser gotina Muhammed Emîn Zekîbek Hammurabi hikûmdarê Sisyan bûye. Çiko dibêje Melikê çaran piştî Hammurabi Amîzadûxa ji sala 1956 ji berî miladiyê hikûmdarî kiriye. Hammurabi hakimê Babilê pêştirîn û mezintirînê milûkê Babilê bûye û qanûnek namîdar bi navê şerîeta Hammurabi hebûye. Yani ê çara dewleta Hammurabi ev Hammurabi hem çêtirîn ji şerîetê tarîxê bûye. Ev şerîet çenda ku hişk bûye lê welê jî di demek dirêj de cih girtiye. Hem bilindtirînê qanûnan bûye di derbarê gotî û kirinên însanî de. û di sala 1608 ji berî miladî de wefat kiriye. Xaymisê Hunerî dibêje ji berî 2200 sal ji berî miladiyê qebîlek ji erqa Samî ku qebîla Kasayî, Keşo û Kûş li ber behra Navîr rabû û dest danî li ser Babilê piştî ku gundek biçûk bûye. Lê belê Babil hêrîşek dan li ser Sûmer û Akadiyan piştî ku şer û cengê mezin di nav wan de derbas bî
و di sala 2003 ji berî miladî Hemûrabî derket li ser textê milûkiyetê. Piştî ku 30 salan eylamiyan re şer kir, dest danî li ser bajarê Sûmeriyan û di cara ewel da Babil ji bo xwe kirin paytext. Di vê salê da Babil bû bajarek bi nav û deng. Lê piştî evê serkeftinê Hemûrabî 12 salan jiyaye. Hem melikê bi quwet û bi meznahî rabûyî. Piştî melikê serçûn û Hemûrabî bûye. Şerîeta Hemûrabî ewha bû. Kesê ku bertîl bixwara, ew ê îşkence û ceza dikir. Di do, kesê ku nekariya doza xwe di dadgehê da durust bikira, ew ê doza wan bi yek dianî. Bi zimanekê, bi kîjan zimanê biya, bi wî zimanê dihanî û xelas dikir û peyvê xwe xeber didan. Sisê, cejn û şahiyê dînî pir muhîm didît. 4. Wesiyet û hukm bi edaletê dikir. 5. Di şerîeta wê de dilsojiya li ser sêwî jinebiya û xizanan hebû. 6. Heyf û qisas dihate stendin, ê ku yekî bikuşta wî jî wî dikuşt. Qisas bi qisasê bû. 7. Nîkah bi awakî şer'î di navbêna mêr û jinan da dihate kirin. 8. Dixwest ku şerîetan te bêxe yek çawa ku şerîetên berê birêk û pêk bi întîzam li bal xwe nivîsand bûn bi navê Destûra Hemûrabî. Hem leşkerek bi rism û tîp hebî û welatê xwe bi wan diparastin. û ji bil van jî di sala 1238 û 1530 da ji berî miladî ji welatê Kasiyan re hate gotin Kasayî, Kesû, Keşû, Kaşî û Kaşayî. Belê. Qebîla çara Sûbarî. Di qirnê bîstan de ji berî miladiyê ji wan re hatiye gotin Sûbarî, Sîbarî ya jî Zîbarî. Sûbariyan hinek hikûmetên kiçik çêkirin li nav wan Nayrûyon, Nehrîyon di Kurdistana Bakur di Milazgirtê da ev hikûmetan giş kirin yek û hikûmetek xurt mikum çêkirin. Belê navbêna wan û milûkê Aşûriyan da şer û ceng çêbû. Niha jî ev eşîra Zîbarî di Kurdistana Başûr da ji Iraqê ji qebîla Sûbarî dimîne. 5. Qebîla Horî û hikûmeta Horî. Ev qebîle piştî 20 qirnan ji berî miladê di çiyayê Araratê da rawestiyane. O mane ku navbêna Asiyan Kuçûk û li dor behra wanê bûne. Belê. Horiyan di qirnê bîstan de berê xudan bi alî Başûr ve rabûn dewletek di rojhilata ji bajarê Nûzê û di Rojavayê de heta bigî ji Heranê bi navê qebîla xwe çêkirin. û hem yekîtiya Kurdên Horî digel Kurdên Mîtanî hebûye. Çawa ku ez bawerim ev bajar dikeve herîma Nûdizê, Xavesorê, Gulpinar ji bajarê wanê navê Gulpinarê. Hem qebîlek ya Kurdî bi navê Horî, Xorî, Mamxurî û qebîla Gewdî ji Gotî dimîne, çawa ku îro ji wan re dibêjin Gewdan û Mamxuran. Qebîla şeşa, qebîla Mîtanî û hikûmeta wî. Mîtanîyan piştî belavbûna yekîtiya Ariyan di sala 1800 ji berî miladiyê di sala 1500 ji berî miladî welatek li ser rûbarê Firatê di nava Hilal û Xetîb da ava kirin, lê welatê wan bermayê welatê Kaşî û Sûbariyan bû. Çima gotine Hilal û Xetîb? Çunku erdê wî wekî kevan û qews bûye. Mîtanî gelek jîr û mêrbaş bûn û di cenga de çeleng bûn. Hêj ku herîma Firatê venegirtin, ewan aletê ceng û herbê ji xwe re çêkiribûn û bajarê Waxûkan ji bo xwe girtibûn paytext. Di sala 1500
508 جبری میلادی دگل فرعون مصری کتن جنگی ده لی داوی ده هاتن شکناندن پشتی کتنا دولت بابلیان هوری میتانیان ده سال 1530-1505 ولاتک بناو دولت هوری میتانی ده باکورا روشلات سوری را آوا کرن مصریان او نهرین ناف دکرن چونکو نابینا her du rubaran da bu ne? Nabena her du cemadan gotu nehreyn. Yani nabera du rubarada. Pey bu haberdan evan bu Kurdiya huri buye. O velat evan ji Halebe hatta Kerkukê buye. Hem divê navê da evan hêrî şekdan li ser Aşûriyan ovan serê xwe ji bo hûrî mîtaniya tawan din. Ev hêrî di dewrê Melikê Mîtanî da çûçeta bûye. Lê dawiya qernê sêzdê ji berî miladiyê hûrî mîtaniyan hêrî şekdan li ser Misriyan û Misrê ji welatê Hemûriyan derxistin. Lê paşê sulh û aşîtî nabêne hûrî mîtaniya da û Hesyanan da çêbû. Ez her yekê kin dibêjim dû dirêj nikarim çünkü ema özet êwan dibe. Qebîla hefta, qebîla Kaldî û hikûmeta wî. Qebîla Kaldî Urartu ku Melikê Çiyayî ne nabêna qernê heft û heta neh. Yani 700 sal berî miladî ya heta neh salî ji berî miladî di Çiyayê Zagorosê da rawestiyane. Ev ê qebîle welatê xwe li dor herîma Araratê nêzîkî behra Wanê bi navê Urartu ava kirinin. Paşê Ermeniyan dest danîn li ser welatê wan û vegirtin. O wan jî ji welatê xwe vala kirin û derxistin Çiya. Paşê Kaldiyan digel Midya yekbûna xwe kirin, Midî jî ji bo Kaldiyan bûn hewar û medet. Hinek dîrokvan dibêjin Kaldî, Kurdî, Kaldî, Kurdî û Kurdî gişk yek nabin ji bo ew ê erqê. Qebîla heşta dewleta Midya û hikûmeta wî bûne. Ev qebîle welatekî Kurd ji Çiyayê Zagorosê heta bigîje başûra behra Qezwîn û ji rojhilata Dîcle heta bigîje Xelîca Faris û behra Reş di navbeyna salê 700 û 549 ji berî miladî ava kirin. û Ekbatan yani Hemedan ji bo xwe kirin paytext. Dawiya dewletê Kurdî dewleta Midya bûye. Dûmahîka dewleta Kurdî beriya pêxemberê me dewleta Midya bû. Paytexta wan jî Hemedan bû. Belê Xweda kir nesîbe çûme Hemedanê dîroka dewleta Midya tev ser kevira yazî kirî. Her kevirek 5 metre dirêjin. Zinarê pehnê bilindin. 4 metre 5 metre beraya wanin û bi xetekî serê yazî kirine min nizam bixwînim li kêleka wî tercuma wî Farisî çêkirine. û hem ewin kaluk û bapîrê Kurdên niha. Mînoroskî dibêje dîrokvanê dibe kardoxî ji kalkê wanin çawa ku Kurtî kalkê wanin. Hem ew dizanin lugat û peyvên Kurdan jî dikeve nava lugatê Aryan de her wekî û welatê wan de. Guhdarên delal. Em gihîştin dûmahîka van 8 qebîlê Kurda. Him bimînin xêr û xweşiyê da kêfxweşî û xweşî hemû para we bin.